Prensîba heftemîn, Mizgîniya rast. Ji bo ku em xilasiyê mîras bistînin, divê em diyariya jiyana herheyî bi baweriyê qebûl bikin, bêyî ku bi karên xwe ve girêdayî bin. Bingeha ku em pê dijîn, sedema derketina prensîbeke wiha çi ye? Ka em dîtina beşa sisê ya beşa yekem a ayeta yekem bibînin û ji milyaketê dêra sardest re binivîsîn. Berî her tiştî bila em bibînin ku em ji hêla erdînegarî ve li ku ne. Em ji Ziyet re ber bi başûrê rojhilatê ve bajarê ve diçin ser navê wî Sades û dêra ku li wir e. Binere Îsa behsa çi dike û ji milyaketê dêra Sazê re binivîsîne ew ê ku heft mêrên Xwedê û heft stêrkên wî hene, dibêje, Ez karên te dizanim. Heft ruhên Xwedê helbet behsa ruhê pîroz dikin û hejmara heft jî hejmara kamilbûnê ye. Ez dibêjim ez dizanim ji ber ku ez bi her tiştî dizanim, ez bi kirinên te dizanim. Navê te heye, tu sax, sax î û tu mirî yî. Tenê sedemek heye ku dibêje ew mirî ye û sedem jî ew e ku ew mirî bû, ew mirî bûn, mirî bûn guneh û guneh. Efesî 12 dema ku Pawlos behsa we dike ku hûn di guneh û sûcan de mirine, xuya ye ku ew fêr bûne ku kirinên wan ew e ku di wan xilas bike û nifîs ji me re cewherê kirinên ku kirine nabêje. Lê Îsa dibêje, Ez kirinên we dizanim, lê ew kirinên ne ji kerema xwe bikeve bihiştê. Dibe ku hinek kirinên wan wan ên baş jî hebûna, lê belê kirinên baş jî we nagihînin bihiştê. Ji ber ku hûn mirine. Ez bi kirinên te dizanim, navê te yê qenciyê heye, lê ez ji wan re dibêjim tu miriye. Ev berevajî gelek dêrên îroyîn e yên ku hîn dikin ku mirov dikarin xilas bibin ger kirinên wan ên baş ji kirinên wan ên xerab zêdetir bin. Ev ne rast e. Ji ber ku em bi keremê, bi bawerî, kerem û baweriyê xilas dibin. Lê ne bi kirinan. Kes ne serbilind e. Rizgarî diyariyek bê pere ji Xwedê ye, di heman demê de îro di civînan de prensîba gerdûnî tê hînkirin an jî ya ku ez dibêjim ev e ku Xwedê kesekî nahêle heya ku Mesîh di nav wî de be. Di dawiyê de her kes dê deriyên cenetê veke û gelek riyên bihêştê hene. Xiristiyanî dibe ku yek ji riyên herî baş be, lê gelek rêyên din jî hene. Îsa bi xwe jî di Încîlê de wiha got, Rê rastî û jiyan ez im. Ji bilî min tu kes nayê ba bav. Tiştê ku li vir diqewime ev e ku hînkirina derewîn tê hînkirin. Lê bawermendê rast jî hebûne Me ev gotin di ayetên çar û pêncan de xwend li ser Sardîsê, Çend navên we hene ku cilên xwe pîs nekirin? Lê Sarîdasê çend navên we hene ku cilên xwe pîs nekirin? Herçendî îro li cîhanê bi hezaran bilîrên bi dêran dagirtî hene, lê heke em rastiyê nizanin û Îsa ye yê ku dizane. Ez dipeyivim lê di nav van hezaran de lê di nav van hezaran de çend nav hene yên ku cilên xwe pîs nekirin, ew ê bi min re bi cilên spî bimeşin çimkî ew hêja ne. Çima hêja ne? Ji ber Îsa, ji ber ku ev diyariya wî ye. Kî bi ser bikeve bila cilê spî li xwe bike û navê wî di rêwitiya jiyanê de nebe û ya rastî dema ku navê te di kîtaba jiyanê de bê nivîsandin, li gorî pirtûkê her tişt e. Mijara tiştê ku Xwedê ji bêdawiyê ve kiriye temam e û hûn dizanin em ê çawa bersivê bidin peyvê, Ez navê wî ji pirtûka jiyanê nabirim û navê wî li ber bavê xwe û milyaketên wî eşkere dikim. Ez mizgîniya Îsa ya rastîn e. Ev mizgîniya Îsa ya rastîn e. Ev me digihîne mijara refleks û bersivdayînê. Divê bawermendên rast îro çi bikin eger ew endamên dêrên û ku serokê wan li rastî nizanin ka meriv çawa bigihêje xelasiya herheyî. Dibe ku em biaxifin û herin dêra din. Ji xeynî ya wî û li hin welatên me gelek vebijêrak hene, ji ber vê yekê divê hûn li dêrê ku rastiyê hîn dikin dike bigerin. Yek ji wan tiştên ku divê em fam bikin ev e ku em xwediyê îmtiyazek mezin in û yek ji wan tiştên ku Xwedê eşkere dibêje ev e ku em piştgirî nedin va dêran an serokên giyanî yên ku rastiyê nabêjin. Wî ev got, Ji ber vê yekê Yûhenne got eger mamosteyekî derewîn bê wê negerin mala xwe. Mebesta wî dêra ku li malê dicive nebin pişta yên ku derew hîn dikin. Hînkirina derewîn ew e ku heke înkirina xwedewindiya Jesus hebe û doktrînek din û derewîn hînkirina ku dibêje hûn bi kirinan xilas dibin, ne bi keremê, loma divê em taybet bin, ji ber vê yekê divê em îhtirazên xwe bi hezkirin ji van rêberên giyanî re ragihînin. Lê bi gelemperî bersîva wan dê ne erînî be, nemaze ger ew celeb in ku felsefe û teolojiya ku xilasî bi xebatan pejirandiye li şûna bi keremê û baweriyê. Ji ber vê yekê di çanda xwe de Berpirsiyariya me heye ku em tiştê ku bawermendên li Sradis dikaribûn bikirana, divê bikirana da ku nekevin bin bandora mamosteyên derewîn.